Rêzdar Semîra, şeva we xweş be pêşî. Ez dixwazim wê bizanibim. Niha pêşî em behsê bikin ku ev hevdîtinên di navbera we û Wezareta Perwerdê ya Desthilata Şamê de ku pêk hatîn, naveroka van civînan bi çi rengî bû, çi xal hatine nîqaşkirin? Şeva we jî xweş be û yê temaşevanên Ronahî TV'yê. Yanî bi rastî belkî daxuyanî her tiştî diyar dike wek we jî anî ser ziman û hem daxuyaniya me jî bi vê yanî naveroka ku kar û xebatê ji hêla Desteya Perwerdê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de hatiye kirin, nêzîkatiyên Desteya Perwerdê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo rewşa xwendekara bi giştî li ser asta hemî Sûriyê, li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê, xwendekarên bi minhacên Şamê, xwendekarên bi minhacê Rêveberiya Xweser, yanî bi giştî avaya di aliyekî de ku Desteya Perwerdê bi riya UNICEFê di nava hemahengiyekî de ku bi Wezareta Perwerdê ya Şamê re têkeve têkiliyan de, rastî jî wekî destpêk em dikarin bêjin yanî hevdîtinekî onlaynê hate pêk anîn. Tê de gelek xalên girîng hatin nîqaşkirin. Hinekî aliyên wê erênî hebû heta ku wekî dan û standinan bêtir çêbû, peyam hatin û ji bo wek vexwendina ku şandeya Desteya Perwerdê Bakur Rojhilatê Sûriyê here Şamê û ji xwe hûn dizanin wekî ku di daxuyaniyê de jî destnîşan bûye 13 û 14 meha Nîsanê şandeya Desteya Perwerdê Bakur Rojhilatê Sûriyê li Şamê bi Wezareta Perwerdê ya Sûriyê re hevdîtin çêkir û gelek xal hatin nîqaşkirin. Lê ya herî sereke em bêjin ya herî giring ji ber ku lezbûn jêr divê. Ezmûnên yanî navîn û amadayî ev bi lez gol ser were sekinandin. Yanî hin xalên din jî hatin nîqaşkirin lê ew di wê em bêjin rêkeftina ku bi hev re hatibû erêkirin dema derkeve derketiba Wê gelek tişt jî û xal jî bihatana zelalkirin. Lê ema ya herî giring li cem me îro rastî jî ev ezmûn in. Ev ezmûnana bi rêk û pêk werin kirin. Di deverên ku ev xwendekar lê bi cih in gerek were kirin. Li heremên Bakur û Rojhilatê Sûriyê were çêkirin. Ji ber bi rastî jî Wê ev xwendekar ji aliyê veguhestina wan a an em bêjin tomarkirina wa li deverên di li derveyî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê pir zehmetiyê bikişînin. Aliyên bi rastî jî ê madî hene, aliyên derûnî heye. Xwendekarê ku li li ber ezmûna be Dema ku nav malbata xwe de be an jî li cihê xwe be rehetiyek heye, aliyekî wî derûnî jî rehet e, dikare ezmûnê xwe baştir pêşkêş bike. Yanî Desteya Perwerdê Bakur Rojhilatê Sûriyê hewldanê xwe yê aliyên pratîkî jî kirin. Yanî şandeya me dema vegeriya di aliyên pratîkî de me dest bi kar û xebatê xwe kir ku aliyên tomarkirina xwendekara were kirin. Çin ê azad bin çi ê di hundirê dibistana de bin. Ji ber ku wekî em vê wê tetbîqek derkeve lê me got bera hazirî ji wêr jî hebe. Yanî em demê qezenc bikin, aliyên pratîkî em kar û xebat bikin bi Meclisa Tenfîzî Giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê re, bi mecalisên kantona re yê tenfîzî re hate nîqaşkirin û civîn hatin çêkirin bi aliyên ê ku alîkar bin. Aliyên ewlehiyê ye, aliyên tenduristiyê ye ji bo ku bi rêk û pêk ev ezmûnên xwendekara were pêkanîn û bi rengekî tendurist kar û xebatê desteya perwerdê bi vî rengî hate meşandin aliyên pratîkî. Lê bi rastî jî yanî hem me dem dirêj kirin demê tomarkirinê yanî me derfet hîn didan ku rastî jî ji aliyê Wezareta Perwerdê ya Şamê ya Sûriyeyê Ev rêkeftina hatiye kirin di navbera her du şandeya de derkeve û bi rastî jî bi zelalî êdî ev gel jî rehet bibe û zanibe wê xwendekarê wan, zarokê wan a wê li kwê dekê. Ez dixwazim wê bipirsim ji we. Yanî niha we got civîn we pêk anîn. Dema ku ev xal hatin nîqaşkirin, bo çi di cih de em dikarin bibêjin xwendinek li ser nehate kirin bi awayekî berfireh û yekser nehatine erêkirin? Yanî sedem çi bû, wan çi got? Yanî ev vaya jî ji xwe tedî wekî em bêjin rêkeftin çêdibin lê dîsa jî nîqaşnî aliyên din jî hene. Yanî wa xuya ye dayî aliyên siyasî. Yanî îro roj gerek em jî bizanibin ne wê bi hêsanî aliyên perwerdê bimeşînin, ne wê bi hêsanî rê bidin ku yanî di li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ev ezmûn çêbibin. Lê rastî dema wê rêkeftinê rehetiyek hebû. Lê erêkirin nehat kirin û bi derengî ma. Ji ber îro yanî ev xwendekar bi minhacên Şamê ne. Lê ev xwendekar jî ê yanî di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin û li vir xwendina xwe dikin. Bi ketina rejîma Be'sê de me got wê ew aliyên ku tarî dimînin, ew aliyên ku ne zelal in ji xwe wê hemî zelal bibin. Ji ber ev dibistan rast e ew xwendin berdewam ma, dibistan hemî vekirî man. Ji ber ku van xwendekara bi sala xwendiye, êdî ezmûnên wa hene. Em jî wekî Desteya Perwerdê Bakur û Rojhilatê Sûriyê em pir bûn alîkar ji bo ku vê xwendinê berdewam bikin, ev dibistan vekirî bin. Lê di bin denetima Desteyên Perwerdê yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Di vî alî de ji aliyê me de pir zelal e, em pir zelal bi vî gelî re rast û durist her tiştî diyar dikin, tiştekî ku pêwîst be em Yanî di riya daxuyanî re be, di riya hevdîtina de be em destnîşan dikin. Lê ji aliyên Wezareta Perwerdê ya Şamê heta ana jî ne zelal e û tiştek jî heta ana negotine. Baş e. Niha we got navbiyankarî jî UNICEF kiriye. Ez dixwazim wê jî bipirsim helwesta wê çi ye? Ew çi dibêjin? Yanî rastî jî ew hemahengiya ku UNICEFê jî dikir, UNICEFê pir alîkar bû, aliyekî alîkarî dikir, daxwazayê pir hebû ku ew jî yanî xwendekar li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li deverê xwe ezmûnên xwe pêk bînin. Yanî heta roja îro jî alîkar e. Lê di aliyekî de ew çawa bandoriyekî wê heye li Wezareta Perwerdê ya Şamê dîsa jî me daxwaz ji wa jî kir ku rastî jî hinekî daxtekî dibikin ku ev prose bi rêk û pêk were meşandin û ev ezmûnana li deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê were pêkanîn û hem jî daxwaza me ji Wezareta Perwerdê Sûriyê jî heye. Wekî ku em zelal in, wekî ku em bi gelê xwe re, bi xwendekarên xwe re, kes însanên ku bi sala xwendine, rast e belkî minhacê Şamê ye. Minhacê Rêveberiya Xweser ji xwe wekî berê ew berdewam e ser sîstemê nirxandinê ne. Ji ber ku wekî ezmûnê navendî me ra kiribûn. Lê ema îro ev xwendekarana di vê herêmê de xwendina xwe kirin. Ji bo vê yekê em pir alîkar bûn û daxwaza me jî ku ew jî bikaribin alîkar bin û xalên wê rêkeftinê erê bikin, diyar bikin û zelal bikin ji bo ku ev gel jî rehet be, ev xwendekar jî rehet bin û bikaribin rastî jî vê tomarkirina ku me dem dayê dê berdewam bikin. Haziriyê ku tên kirin em berdewam bikin, komîteyên ê ku em haziriyê jêr dikin wek komîteyên hevbeş em kar û xebatê wê berdewam bikin ji bo ku ev proseya ezmûna bi rêk û pêk were kirin û rastî jî ev gelaya jî Hinekî rehet bibe, ev xwendekar jî bikaribin ezmûnê xwe bi rehetî pêşkêş bikin. Ez herî dawî wê ji we bipirsim Rêzdar Semîre. Yanî îro we jî dît xwendekar li ber avahiya ofîsa UNICEF daketin qadan. Dayik û bavên zarokên xwendekar bûn. Gotin ku em dixwazin şert û merc werin hêsan kirin her xwendekarek li parêzgehên xwe ezmûnên xwe pêşkêş bike ji ber ku dema ezmûnan jî hindik maye. Yanî hûn bi xwe jî ji bo ku bi rastî jî xwendekar rastî ewqas zehmetiyan neyên û bandorekê li ezmûnan neke ji îro şûn de yanî hûn ê gavên çawa bavêjin ta ku rehetiyek ji bo ezmûnan hûn peyda bikin ji bo xwendekaran? Yanî rastî min da diyarkirin gavên xwe me pratîkî avêtin jî. Yanî me kar û barê van ezmûna hem ji navendên tomarkirinê, demdirêjkirina tomarkirinê, hazirî û serjimêriyê ji bo navendên ezmûna, hejmarê xwendekara ji bo belavkirina ser navendên ezmûna li hemî kantonên Bakur Rojhilatê Sûriyê. Yanî ev kar û ev xebat ji cem me hîn jî yanî em berdewam in di vî karê xwe de ku Wezareta Perwerdeyê Sûriyê bi hevbeşî em bikaribin kar û xebatê xwe bikin û erê bike ji bo ku rastî jî ev ger rehet be û bizanibe siberoja zarokê wa wê li ku be. Ema yanî wekî Desteya Perwerdeyê Bakur Rojhilatê Sûriyê erkê Mey exlaqî û mirovî û perwerdehî hemî me pêk anî. Yanî bi rastî jî îro em yanî ku were xwestin em dikarin ezmûnan jî çêbikin. Belê. Belê gelek. Ji bo vê yekê em pir rehet in. Em pir zelal in bi vî gelî re û bi van xwendekara re. Belê. Gelek gelek spas Rêzdar Semîre Hac Elî Hevseroka Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser li gel me amade bû. Saeta we xweş, xebat xweş. Saeta we jî xweş.